Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam bêjit her kesekê rojê sed cara bêjit la îlahe illallah wehdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Sanahî bi çend saniyeka eger tu sed cara bêjî di çend deqîqeyeka de her kesekê sed cara bêjit Goya xwe bidê hedîsa Buxarî û Muslimî, Pêxemberî aleyhî selatu weselam ka got xêra wê çend mezin e. Ya yekê her wekî deh ebd aza kirîn. Ku tu ebdekî aza kî ji agirê cehnemê, temet wî ka çend endam leşê wî vene hind endam bi leşê te dên parastin ji agirê cehnemê. Êkê temetî te bit, sax û selîm bit, tu ka te çawa efî kir, te ew aza kir, tu wesa dê ji agirê cehnemê aza kirin. Vêca eger deh ebda tu aza kî, Ha xêra wê hinde mezin e. Sed ca tu bêjî her wekî te deh ebd aza kirîn. Û sed xêr dê bo te ên nivîsîn. Û sed gunehe dê ên jêbirin. Û hîrzen mîne şeytan wê rojê dê şwê wê rojê dê şeytanî ey parastin. Wê rojê dê şeytanî ey parastin. Û her wesa roja qeyametê ya pêncê roja qeyametê kesek nayê di şwî baştir îlla kesek tê nebit Temetî wî yan pitiriş wî gotibit, pitiriş wî, pitiriş sed cara gotibit, La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr.